Gelek te hez dike, bêje îro te xelas ke, hemû gunê te efû ke. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Bawer bike, bawer bike, ez canê xwe xelas bike, navê Îsa tu bîr neke, tenê ew ê te xelas ke. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Min bawer kir, min bawer kir, Mesîh bona min û te mir, Xwedê ji nav miriya rakir, wî bi ber esman bilind kir. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Edlayî were gelî xwişk û biran û gel û gelî cimata Xwedê ya hezkiriye delal. Navê Xwedanê me pîroz be, şikiriyê dime Xwedan bona vê mecalê, wekî Xwedan eva mecala daye me em dikarin dîsa îro pê zimanê dê, pê zimanê xwe xebera Xwedê bibîn. Navê wî pîroz be. Eva rema wî ye mezin e. Xwedan hemû care mecala dide me wekî em îro xwe xebera wî bigirin û ewê xeberê xwe bikin dilê xwe de. Ez dixwazim fikrekê bêjim gelê xwişk û birano. Xebera Xwedê em gij ya rind zanin. Me re îro tiştek tenê lazim e. Em çiqas jî xebera Xwedan bibên rind e, ew zaf tiştekî baş e. Lê wekî em ewê gotinê xayî nekin, Ew xeberkarî nade qet tu kesekî. Bona wê yekê gotina min ew e wekî îro ev gotinê têne sêrî. Em mînanî merivê tî, mînanî merivê birçî, mînanî merivê di feqîr bên ber vê xeberê û em bibînin wekî em bêyî xebera Xwedê kesî bin. Bêyî xebera Xwedê em ne ti tişt in. Bira îro hîmê baweriya me ev gotina be, ev xeberana bin. Wekî em şîn bin û mezin bin ser vê gotinê. Ev gotin ne wekî îro me xweyî dike. Wekî em vê xeberê xweyî kin çi îro nivîsare Încîla Xudan de ew xeberê min û te xweyî ke roja tengasiyê û roja cefa de. Bira navê wî pîroz be. Bona wê yekê jî ez dibêjim eva îro mecal e Xudan daye me. Xudan xebera Xudan de nivîsare wekî destê zor em ji Misrê derxistin. Ji dinyayê ewî em derxistin. Wextekî em dinyayê de bûn. Wextekî em nava guna de bûn. Wextekî em dinê hez bûn. Wextekî dilê me ser dinê gen bûyî bû û dilê me dinyayê de bû. Fikra me de Xudan tune bû lê di fikra me de hebû dinya. Kirê vê dinyayê, emelê vê dinyayê, şixulê vê dinyayê. Lê Xudan îro em kirîn pê xûna xwe. Xudan qîmetekî gelekî mezin îro daye kî em kirîn. Emrê xwe, Xudan îro rûmeta ezmana hîşt gelê xwişk û birano. Hate ser vê dinyayê emrê xwe danî, wek îro pê mirina wî ya. Wekî em îro emrê heta hetayê bivînin. Vê yekê ez jî û tu jî em gijî vê yekê rind zanin. Lê îro çira nava rojî axiriyê de gelê xwişk û bira ez nizanim çi rasta ketiye dilê min de ez dixwazim boy wê yekê bêjim. Çira îro nava van rojî axiriyê de wekî cimata Xwedê gelekî sistbûye û zaf hindik diayê wan hene, ez jî xwe dikime nava wê parê, tevî wê parê me gelê xwişk û biran û zaf hindik dawê me hene ez aha bêjim wekî hê Xwedan xweş bê. Zaf hindik dawê me hene, zaf hindik xwendina me heye. Xwedan vê yekê îro me hemû ya hîn dike wekî em tevî gotinayê bibine yek. Îro dilê me xebera wî bixwaze. Heleqetiya me îro tevî ezmana hebe. Îro ez dixwazim bêjim vê yekê wekî em her yek îro xwe biane nekin, emrê xwe bibînin hatina Xwedan zaf nêzîk e. Wekî heleqetiya me tevî ezmana hebe. Nivîsar dibêje dinyayê derbas be û hemû şixulê wê, hemû kirê wê, hezkirina wê, kirin xwarina wê, vexwarina wê gişkê derbas be. Nivîsar e bedewbûna dinyayê û delalbûna wê jî gişkê wê derbas be. Lê kî xebera Xudan xwey ke, nivîsar dibêje wê bimîne heta hetayê. Kî hezkirina Xudan dilê xwe de xwey ke, wê bimîne heta hetayê. Xudan heva mecal daye me gişka wekî em van gotinê çi em dibên em bifikirin ser. Em van gotina rind zanin. Me re emrê pîroz îro lazim e gelê xwişk û birano. Ez dixwazim wekî em ber vê gotinê ta bin. Qebûl kin gotina Xudan. Em bêne ber Xudan em bibînin valabûna xwe û çar rast em ser rast bi dilê sax Xudan re bêjin Xudan ez îro vala bûme. Hezkirina berê ku û ya niha ku. Çira hindava Xebera te de hezkirina min sar bûye. Çira berê min xebera te herro herro dixwand lezîr û hindikî dixwînim. Çira berê min dixwand gelek dirêj wade da te lezîr û wade hindikî dime te. Ez dixwazim wekî em îro bêne ber Xudan. Lavaya Xudan bikin. Xwe ji Xudan qewatê bixwazin, alîkariyê bixwazin wekî alîkariya me ji ezmana bê. Deftera Petrûs Petrûs ewilin serê çara xeberan hefta da awa nivîsare. Axiriya her tiştî nêzîk bûye. Awa serwext û serxa bin ku bikaribin dewa bikin. Wekî ev tişta Petrûs nivîsî şagirtekî Îsa û ev yekê dibêje axiriya her tiştî nêzîk bûye gelê xwişk û birayê delal. Em îro ser dinyayê dibînin çi diqewime. Temamiya topa dinya îro tevhev e. Xalifandin pêş de tên. Tenê mecalek heye kî Xudan îro min û te xweke ji van xalifandinê ser vê dinyayê. Xudan dibêje vê yekî awa ser wext û ser xwe bin ku bikaribin deha bikin. Cimata Xwedê îro gelek sist bûyî nikarin deha bikin. Ez dixwazim bisekinim ser vê fikrê. Maniya wê çi ye ez îro nikarim dua bikim? Çira em îro sist in nikarim dua bikin issa çawa Xwedê dixwaze? Belkî îro tu dua dikî, ez nabêjim ez dua nakim yan tu dua nakî. Lê ez dixwazim bisekinim ser wê fikrê çawa Xwedan dixwaze wekî em issa dua bikin. Ez dixwazim bixwînim deftera Lûqa serê 21 gelê xwişk û birano. Wira cîkî nivîsar e. Serê 21ê xebera 34a de dibêje. Divê miqatî xwe bin nebe ku dilê we xwarin, vexwarinê û xemê di vê dinyayê ve girêdayî be, nişkê ve ew roj ser we de bê. Çimkî ew rojê mîna telê bê serê hemû merivê li ser dinyayê. Telek îro wê bê serê vê dinyayê. Xebera Xwedê dibêje miqatî xwe bin, nebe ku dilê we xwarin, vexwarin û xemê di vê dinyayê ve girêdayî be. Gelê xwişk û birayê delal, dinya wadelû pûç, ça çavê me dîtiye eva dinya rojekê jî wê bê çavê me vê dinyayê nevîne, wê hemûyê derbas be û em ê jî ji vê dinê herin. Lê Xudan dibêje çi divê nişkê ve divê ew roj ser we de bê. Çimkî ew rojê mîna telê bê serê hemû merivê li ser dinyayê. Pê re dibêje, Hişyar bimînin û her gav dua bikin. Wekî hûn bikaribin ji wan hemû tiştên ku wê biqewimin birevin xilas bin û li ber kurê însên rûsipî bisekinin. Li ber kurê mêrik rûsipî bisekinin. Mecala me wekî em ber Xwedanê xwe bisekinin rûsipî û pê netika vekirî. Gelê civata Xwedê ya delal. Mecala me tenê dawakirin e. Em pê milê xwe û pê qeweta xwe em tu tiştî nikarin bikin. Lê kengî em nava dawa de bin. Yek me bona yekê dawa bike. Wade em bine Xwedê bona xwe, bona halê xwe em dawa bikin. Xwedan dibêje hûn ê hîngê bikaribin rûsipî ber kurê mêriv bisekinin. Em ê hîngê bikaribin ber Îsayê xwe, ber Xwedanê xwe rûsipî bisekinin. Ez dixwazim ji emrê xwe gilîkî bêjim, belkî min gotiye nakeve bîra min de ez nizanim lê kete fikra min de ez dixwazim bêjim. Carekê ez dixebitîm xanûtê de. Wisa qewimî Dîrektor ji qatê da guşke vekir û jor ve gazî min kir. Got şa min hilkişe cihê min tê were kabîneta min. Giliyê wê sa corekî hat sa heşka ça hate gotinê. Zaskila cihê min sekinî bû re kêleka me gote min got te çi kiriye şa min li kîseyî gazî te kir. Ez wer re bêjim gilîgî gelê xwişk û biran û. Nava çend sîkûnda de ew sê çar sal bû ez wê xawindê ya dixebitîm. Nava çend sîkûnda de ew sê çar sal ez wê xawindê wextê dixebitîm min carekê re emrê xwe geane nekir. Min çi kiriye, dizî kiriye, xiravî kiriye, yan tiştekî nebaş gotiye, yan tiştekî netê kiriye, min emrê xwe dest xwe de ane nekir wekî min tiştekî xirav jî nekiriye. Û ez serfinyazî bê tirs û xof hilkişiyame jorê. Ez çûm, min derî xist îzin xwest got kerem ke pêş de were ez ketime hindir de. Konvertek vekir got dohê bûyîna we be dênrajdêniya we biye lê hûn nehatibûne xebatê dohê vîxadnoya we biye roja ladê biye dohê. Got eva aliyê kampanya me de we mibarek dikin. Ev yeka min çi re got gelê xwişk û birayê delal. Rojê bên Em ê bisekinin ber Xwedanê xwe. Îro ser vê dinyayê kê ça dixwaze dikare bijî, dilê kê çi dixwaze dikare bike. Lê îro ew rojana wekî bê wade wê derbas bin, wê rojekê bisekine ber Kurê Xwedan. Wê rojekê bisekine ber Îsayê Nûranî. Wê bisekine ber xayê xwe, ber Îsa Mesîh û wê çi ciha xwe bide. Îro bona wê yekê me her yekê re lazim e wekî em pê tirs û xofa Xwedan ser vê dinyayê bijîn. Emrê nû bijî pê tirs û xofa Xwedan, çimkî rojê bên em berê em ê ber kurê mêrê bisekinin, ber Xwedanê xwe bisekinin û em her yek wê weke kir û emelê xwe ciha xwe bide. Xwedan îro bi destê zor em ji Dinyayê derxistin pê qewata xwe ya zor. Ez dixwazim cîkî bixwînim çawa nivîsar dibêje deftera destpêbûnê de serê 14 xebera daha de aha nivîsar e. Firewn ku nêzîk bû zarên Îsraêl dîna xwe danê va ye Misirî pey wan ketine. Hingê zarên Îsraêl gelekî tirsiyan û gazî Xudan kirin. Eva ew cî ye gelê xwişk û biran û kengê Mûsa cimata Îsraêlê ji Misrê derdixist û diçûn ber bi riya Behra Sor û kengê ewana diçûn, Firewn poşman bû dîsa eskerê xwe hilda û par re pey cimatê ket got min çi serê xwe kir, ew ê cimatê wekî bigire bîne. Cemaeta Îsraîlê kengî ev tiştana dîtin wekî Firewn tevî eskerê xwe para pey wan ketiye, tirsiyan û ev gilyana gotin, Firewn para pey wan ketiye, wekî zarê Îsraîlê paş da bigire bîne. Û gotine Mûsa, Gelo Misrê de tirb tune bûn ku te em anîn beriyê de bimirin? Te ev çi anî serê me ku em ji Misrê derxistin? Welatê Misrê de me ev yek te re nedigot, Bihêle em xulamtiyê Misiriyan re bikin. Çimkî hê rind bû me Misir Misrê de xulamtî bikira ne ku berî beriyê de bimirin. Naga gelê cimata Xwedê ya delal. Misirî ev yek dît û tirsiyan û Mûsa re digotin, Te çi re hanî serê me? Em ê Misrê de bûn, me te re digot, wekî Ev tiştanay bêne serê me. Me re daha rind bû wekî me îro Misirê de xulamtî bikira Misiriyan re, ne ku em Misirê derketin. Çira tirb tine, tirb tine bûn wekî em wira bimrana bihatana hetkirinê, bihatana çavkirinê. Te em anîne beriyê wekî em vira bimirin. Gelê xwişk û birayê delal, ez pey re naxwazim bixwînim. Derketin serê 14 hûn dikarin bixwînin malê xwe de. Mûsa dibêje wan netirse. Xwedê ber wana vedike behra sor, ewana behrê re derbas dibin û diçin, zanî gelê xwişk û birano, ev yeka çi dide îzbatkirinê. Wana çavê xwe bawer nedikir, lê dilê Xwedê ser cimata wî dişewitî. Xwedan ber wan da vekirinê bawer bikin, min bawer bikin, roja tengasiyê, roja xezebê, roja cefa, ez ê we xilas kim, ez tevî we me. Xwedan ewna xilas kirin. Ji destê Misiriya derxistin. Wana mirina Misiriya dît behrê de. Ewana behrê re derbas bûn zahêva çûn. Lê cimata Misiriyê, cimata Firawin ketine behriyê, eskerê Firawin ketine behrê de wekî pey wan herin. Xudan gote Mûsa destê xwe bigihîne hev behrê bigihîje hev. Behr gihîşt hev ew cimat mir, cimata Xwedê ev yek çavê xwe dîtin. Lê Xudan bi destê zor ewana derxistin. Serê 13 xebera sisya de a dibêje, Mûsa gote cimatê, Bîr bînin vê rojê gava ku hûn ji Misrê wê mala xulamtiyê derketin, çimkî Xudan bi destê xwe yî zor hûn ji wir derxistin. Gelê xwişk û birayê delal, ji mala xulamtiyê. Wextekî em her yek xulamê gune bûn, me dijît pê xwastinê dilê xwe. Guna de em mirî bûn, lê Xudan pê qewata xwe ya zor em derxistin ji vê dinyayê. Îro fikra me re derbas nebe wekî tengasî û cefa nava emrê me de zaf hene. Şikiriyê bine Xudan bona wê tengasî û bona wê cefê nava emrê te de, nava emrê min de wekî hene. Xudan îznê dide wekî em nêzîkî wî bin. Xudan îznê dide wekî hîmê baweriya me îro ser mizgîniyê be. Wekî xebera Xudan îro bona baweriyê me bibe hîm. Em bisekinin ser vî hîmî, em Xudanê xwe qewîn bigirin. Eva mecal Xudan daye me, Xudan em ji Misrê derxistin, Xudan em ji vê dinyayê derxistin, wekî em xwastinê dilê xwe ve neçin. Xudan em Misrê derxistin, wekî em wî re xwe lixkin, ne ku dinyayê re. Xudan em vê dinyayê derxistin wekî em îro Xudan xwe kin fikra xwe de. Deftera Romayî serê ewlin xebera 28 ye wekî ez şaş nebim wiran divêje divê wana Xudan divê fikra xwe de xayî nekir Xudan jî ew dane xwastinê dilê wan. Gelê xwişk û birayê delal, îro me hemûya re lazim e wekî em şev û roj bifikirin ser vê ser van gotina û xeberê Xudan xwe kin fikra xwe de, xwe kin dilê xwe de, xwe kin emrê xwe de. Em îro xebera Xudan rind zanin. Em her roj dibên xebera Xudan. Ew zaf hindik e wekî em dibên, çiqas em dibên, gerek em îro bifikirin wekî em van gotina îro xwe kin nava emrê xwe de, wekî ev gotina îro qewatê bide me. Emrê me îro bibe emrê dawa. Ez jî tevî we, ez jî vê yekê de kêmasiyê min jî hene gelî xwişk û bira. Ez jî vê yekê de sist im. Lê xebera Xwedê hîn dike. Ça me xwend deftera Lûqa de nivîsare serê 21 xebera 36 a dibêje hişyar bimînin û her gav dua bikin wekî hûn bikaribin ji wan hemû tiştên ku wê biqewimin, birevin xilas bin û li ber kurê mêrev rûsipî bisekinin. Rûsipiya me ew e wekî em nava dua di rozga de nava dua di rozga de bin. Heleqetiya me tevî ezmana hebe. Wekî îro çokê me timê ber Xudan tabûyî, em gazî navê wî kin. Riyê wî bigerin, sivetê wî bigerin, qudreta wî bixwazin, qudreta wî bigerin gelê xwişk û bira. Cîke nivîsar deftera Zebûra de ez wî cihî jî bixwînim. Deftera Zebûr serê deftera Zebûra 150 de nivîsar e xebera çara de aha dibêje serê 150 xebera çara Xudan û qudreta wî bixwazin her gav riyê wî bigerin. Xudan û qudreta wî bixwazin û her gav riyê wî bigerin. Gelî xwişk û birayê delal, îro me her yekê re lazim e ku em riyê Xudan bigerin. Îro me re lazim e em bêne mala xwe, têkevine oda xwe, derî ser xwe dadin û Xudanê xwe bigerin, riyê wî bigerin hetanî em riyê wî nevînin. Hetanî em hezûriya wî nevînin, hetanî em hezkirina wî tehm nekin, hetanî em rastî Xwedanê xwe neyên, hetanî em ber dilê jî wî nevînin, hetanî ew dilê me re xeber nede, werin em îro odê xwe dernekevin. Bira Xwedan îro dawa me her yekê bike, em hewcê wî ne. Hatina Xwedan nêzîk e. Roj pê re digihîjin, dinya digihîje axiriya xwe. Bira Xwedan bibe bide wekî em îro pê neetka vekirî û rûspî bisekinin ber wî. Ser vê dinyayê em bijî bijîn pê tirs û xofa Xwedan. Ez dixwazim cîkî jî bixwînim. Deftera Petrûs serê sisiya de nivîsar e, xebera 80 aha divêje. Heyneser hemû jî ser nêt Nêtekê bin, serevşewat bin, hevhez bikin, rem û şikestî bin. Ji ber xiraviyê ve xirabiyê nekin yan ji ber bêhurmetkirinê ve bêhurmetkirin. Lê ji ber van ve dawa dirozga li wan bikin, çimkî hûn vê yekê re hatine gazîkirinê wekî dawa dirozgê sozdayî ser we de bên. Ez şikiriyê dime Xudan. Îro em bona vê yekê hatine gazîkirinê. Weke ew dawê dirozgê vê Încîla Xwedan da nivîsar, îro em wan dawa dirozgana war bin, ew dawa dirozgana îro bira ser me, ser malê me, ser neferê me û ser zarê me, isa jî ser civînê di me, cimat ser cimata Xwedê da bira bibare, çimkî em vê yekê re hatine gazîkirinê. Ez dixwazim we hemûya teglîvî dawa kim. Ez dixwazim xeberê xwe xilas kim. Ez tevî we, em tevî hevdu şikiriyê bine Xudan, razî bin ji Xudanê xwe bona vê mecalê, wekî eva mecala Xudan daye me em xeberê wî dibin. Wen em hev re şikiriyê bine Xudan û çi xeberê îro dilê te dikeve, çi xeberê îro dilê me dikeve, em ser wan gotina bifikirin û riyê Xudan bigerin, qudreta wî bixwazin. Bila navê wî pîroz be, şikir be wî re. Amîn. Em dua bikin. Bavê me yî ezmana. Em şikiriyê dine navê te yî pîroz, Xwedayê me yî erd û ezmên. Em pesnê navê te yî pîroz didin. Me baweriya xwe navê te aniye. Em gazî te dikin, dilê me te dixwaze. Em şikiriyê dine te bona hezkirina te, bona rema te. Bona vê civînê û bona van xeberêt pîroz ku te îro Xwedayê min didî me, wekî guhê me îro van xeberê te ye pîroz dibên. Em zaf razîbûnê ji te dixwazin xayiyê min. Deha te ser vê civînê be, te vê civînê ez tewaqe te dikim, bişidîne, deha biratiyê bike, xeberê te devê biratiyê deha lê bike, deha te ser wan stranê îro ku guhê me dibên, bide me wan wê yekê wekî ew xeberê te ye pîroz, Pê strana jî derbazî dilê me bin. Ew stranê vê civînê de Xudan têne gotinê, ewna xeberê te ye pîroz in. Bide wekî em cî bine wan xeberan a, wekî ew strana têkevine dilê me, îro em pê zarê xwe bistirên û pesnê te bidin. Bide wekî dilê me te bixwaze, îro madê me vebe bona xeberê te ye pîroz. Îro Xwedayê min ê erd û ezmên guhê me vebe bona xeberê te, wekî em xeberê te bibên û biqedînin. Daha me bike, daha cimata xwe bike. Daha temamiya xwişk û birayê me bike, xayî kê dibîne sistbûna xwe, kê xwe dibîne vê yekê de wekî hindikî dawa dike, hindikî xebera te ya pîroz dixwîne û vê yekê de sist e yan jî nikare. Em bona wan dixwazin qewatê û alîkariyê. Tu rema xwe ya mezin bide Xwedayê min, rema xwe ya mezin bike û qewata ezmana ve me her yekê dagire wekî heleqetiya me îro tevî ezmana hebe. Şikir te re ez bona vê mecalê. Bona vê çok dayînê û bona vê dawê zav razîbûnê ji te dixwazim. Şikiriyê dime te û pesnê te didim. Navê te rûmet be, Bav ku Rihê Pîroz. Amîn. Şabûnê ez nabînim Dişim û têm ez dinalim Tu emrî ez nabînim Ez digerim nagerim Tu şabûnê ez nabînim Dişim û têm ez dinalim Tu emrî ez nabînim Xwedê reca te dikim Wê çabe halê min Ku da herim ez nizanim Çimkî gelek gunehkarim Xwedê reca te dikim Wê çabe halê min Ku da herim ez nizanim Çimkî gelek gunehkarim. Dane min dilê xwe da ez keniyam Min kir têxam û giriyam û got gelo kî ye guman Încî hilda dane min dilê xwe da ez keniyam Min kir têxam û giriyam û got gelo kî ye guman Min bi hîman gazî kir Îsa dilê min şa kir Birînê min derman kir û gunê min ew afû kir Min bi hîman gazî kir Îsa dilê min şa kir Birînê min derman kir û gunê min ew afû kir. Îsa min re kerem kir, ya xwe ye pîroz min hîn kir, îmana rast pêşkêş kir, emrê min î şaşbûyî rast kir. Îsa min re kerem kir, ya xwe ye pîroz min hîn kir, îmana rast pêşkêş kir, emrê min î şaşbûyî rast kir. Ay Îsa tu yî çira min, tu yî nan û dermanê min. Bê te nikarim rê herim, çimkî tu yî ronaya min. Ay Îsa tu yî çira min, tu yî nan û dermanê min. Bê te nikarim rê herim, çimkî tu yî ronaya min. Zebûra deha. Ya Xudan, çima tu xwe dûr digirî, tengasiya de xwe vedişêrî? Nepak bi kubariya xwe pey feqîr ketiye. Bira ew xaxa bikeve tela xwe ye fikirî. Belê nepak bi nêtê dilê xwe difire û yê tima Xwedê dikifire bêhurmet dike. Yê nepak ji dest babaxiya xwe Xwedê nagere. Temamiya fikra wî de Xwedê tune. Her tim riyêd wî jê re rast dibin. Bona wî dîwanê te bilind dûrî wî ne. Pifî ser hemû dijminên xwe dike. Dilê xwe de dibêje, Ez nalikumim. Qirne qirne jî xirabiyê ney serê min. Devê wî de tijî nifir, derew û gefxwarin e. Bin zimên de jî mixenetî û neheqî ne. Taldêt guna de xwe vedişêre, yê amîtan bi dizîva ew dikuje. Çavê ewî bi dizîva ser feqîra ye. Qurçika da xwe ditelîne çawa şêrê nala xwe da. Xwe ditelîne ku çawa feqîr ew bigire. Yê feqîr ew digire, wî davêje tora xwe. Xwe qoncikî dike û pal dide. Yê belengaz dikevine bin lepên wî. Dilê xwe de dibêje, Xwedê bîr kiriye, riyê xwe nixamtiye ku tu car nebîne. Rabe, ya Xudan, Xwedêyo, destê xwe bilind ke, belengaza bîr neke. Çima yê nepak Xwedê bihirmet ke, dilê xwe de bêje, Xwedê ser de nanihêre. Tu dibînî, çimkî tu dîna xwe didî tal û tengasiyê wan, ku bi destê xwe heqê nepak bidî. Yê belengaz xwe spartiye te, tu yî piştovanê sêwiya. Perbaskê nepak û xiraba bişkêne, isa ku gava xirabiya wan bigerî tu nabînî. Xudan padişê heta hetayê ye. Pûtparistê veteve bin ji erdê wî. Tu xwestina berbihêra dibhê ya Xudan. Dilê wan bişidîn û guh bide ser wan. Ser dîwana sêwî û belengaza de binihêre. Wekî merivê dinê îdî wî netirsîne. Şikir ji Xwedê re gelê xwişk û bira, şikir Xwedê re dîsa sava roja îro wekî Xwedê mecal dîsa da me em top bin, xebera wî xeber din, bibên wekî em ber Xwedanê xwe rast bin. Çimkî her tim ev mecalê me re neyne dayînê. Bira şikir ji Xwedê re be. Xwedê dewa me bike wekî em karibin îro xeber din bibên serwextin xebera Xwedê çika xeber îro me re çi dibêje. Îro ez ê hevekî xeber dim ji xebera Xwedê çika Petrûs nema Petrûs da Petrûs îro me re çi dibêje ji xebera Xwedê. Sava cefa dibêje wekî her kesê kê pey Îsa diçe Gerîkî sîle kirî we wî fikrî va ku gerîkî cefê bikişîne sava rastiyê. Çimkî Mesîh ku bona me cefa kişand, divê hûn jî bi wan nid fikra sîle kirî bin, wekî gerîkî cefê bikişînin sava Mesîh. Her kesê kê pey Mesîh diçe, Gerîkî cefê bikişîne gelê xwişk û bira. Sava rastiyê, sava Xwedê xwe, çimkî Îsa xwe xwe jî cefa kişand hate ser vê dinê û Petrûs dibêje her kesê kê pey Mesî diçe gerîkî wî fikrî ve sîlekirî ve ku gerîkî cefê bikişîne. Bira şikir ji Xwedê re. Esa nîne wekî me navê Xwedênasiyê hildaye ser xwe lê em bijîn sava xwe yan kê ça dixwaze esa bijî. Esa nabe gelê xwişk û bira. Xebera Xwedê me hîn dike heger tu pey Mesî diçî yan dixwazî herî tu gerîkî cefê bikişînî. Bira şikir ji Xwedê re. Çimkî Mesî xwe xwe jî got. Her kesê kê dihaze pey min bê gerekî xaçê xwe hilde pey min bê wekî min xweş bê. Bê xaç tu kes Xudan xweş nayê. Xaç cefa ye, xaç giran e, xaç çetin e gelê xwişk û bira. Çimkî gelek bê xaç pey Xwedê diçin. Wekî gotine Îsa xaçê xwe hilde, Îsa xaç hilda zanibû ku da diçe. Xaç hilda çû emrê xwe da sava me gunekara, sava rastiya Xwedê wekî xeber û qerarê bav bîne serî. Û Petrûs dibêje hûn jî gerîkî Îsa bin. Her kesê kê pey Mesîh diçe gerîkî sîlekirî we wî fikirî da ku gerîkî cefê bikişîne. Xaç ew e gelê xwişk û bira wekî em gerîkî soz didin Xwedan re, Xwedan ez dibêjim çi jî bibe ez ê pey te bêm. Yê xaç hilda gerîkî bê ceza bikişîne, cefê bikişîne. Gelek jî hatine lêdanê jî, kutanê jî, mirinê jî. Ewna ew in yê xaçê Mesîh hildane, xaçê xwe hildane û pey Mesîh diçin. Bila şikir ji navê xwe nerabe. Xaç em isa patkira tsinêlkim ça elektrîçskî stûl ve. Divê tu qaylî ser rûney. Xaç ew e wekî gerîkî tu bêjî erê Xudan ez qayl im xaç hildim. Cefê bikişînim sava te. Çimkî nave weke mîr û Xwedênas in rehetiyê de bijîn. Naqewime wekî gelê xwişk û birem Xwedênas bin, qarê Xwedênasiyê neyne serê me. Wekî sane em ji Xwedê dûr in yan jî ne Xwedênas in. Cefa wî çaxî dest pê dibin kengê bende xaçê xwe hildide. Wî çaxî cefa dest pê dibin. Xebera Xwedê rehetiyê me re soz nade, ne jî padşatiyê ser vê dinê soz dide. Ew hemû sozê Xwedê pey re têne dayînê. Îsa divê padşatiya Xwedê bigerin. Em gerekî qazinc bikin padşatiya Xwedê. Pê cefa. Yê cefa dikişîne gelê xwişk û bira guna nake. Yê cefa nakişîne, ew nana emrê vê dinê de nana bendê vê dinê dijî. Yê xaçê hêl dide divê erê Xwedê min ez qayl im sawa te cefê bikişînim û ravme ser xaçê ça te emrê xwe da sawa me esa jî em emrê xwe bidin sawa rastiya te sawa hemû xwişk û birê xwe. Em divînin me gele şadetî jî bihîstine gelê xwişk û bira wekî Birê me hebûne dehe sal, 20 sal, 30 sal rûştî bûne. Ewa dev isa dibêje wekî 30 sal, 30 salî de xwişk birana çi fikir têne serê me ya çi fikir nayne serê me ya. Lê wana soz dabû wekî erê Xwedê min em ê te ra qulix kin, em ê pey te bên. Û ruhê Xwedê qewa dida wana gelê xwişk û bira. Em wexdekî bê taqet bûn, lê wek em xaç hildidin, êdî Xwedê qewatê dide me. Em wexdekî kengê Îsa nehatibû ser dinê, bende nikaribû guna. Lê wekî Îsa hate ser dinê, êdî pê qewata Ruhê Pîroz Pê navê Îsa Mesîh em ser dikevin, hemû cefa dikevin, ser hemû guna dikevin. Îdî hukmê guna ser me nikare çimkî yê nava me de, nava me de ye, yê dinê de ye mestir e. Şikir ji navê Xwedê re. Sa ora Petrûs dibêje her kesê kê dixwaze pey Mesîh here, gerikî sîlekirî ve wî fikrî de ku gerikî cefê bikişîne sava wî. Em bêjin rêya rehet nîne rêya Xwedê. Mesîh xaxa jî got, Cehd dikin rêya teng re dêkevnê. Rêya teng çetin e, cefa ye, gelek têne îro jî rojê me de jî dewlet hene gelê xwişk û bira wekî gelek hene têne rezîlkirinê, lêdanê, tûkirinê, kutanê jî, kuştinê jî. Lê bihariya xwe xwey dikin pê qewat Pê navê Îsa Mesîh Ruhê Pîroz şikir ji navê Xwedê re. Bira mala Xwedê ava be. Her kesê kê dixwaze pey Xwedê here, gerîkî bivîne çika binêre çika cefê dikişîne seba Xwedê yan na. Qorê Xwedê nasiyê, qorê Îsa Mesîh dide ser xwe yan na. Got bira hebûn wekî wedê KGB de dewletê bi pêşin de Ûrsêtê de got wekî Xwedê nas digirtin bira girtibûn biribûn danîbûne kalîdorê gelê xwişk û bira. Got sivê zû danîn kalîdorê didane rûniştandinê nêj bibaxşînin bê mane got sivê zû de ser de tû dikirin hetanî êvarê. Êvarê dîsa dibirin dikirine kelê, guhê wî xwe dişûşt, kincê xwe dişûşt, zîha dikir, sivê zû careke dinê danî didane rûniştandinê. Careke dinê tû dikirinê de û isa ê pêçe wede. Lê ewî dest bihariya xwe nekiribû. Cefa dikişandin sava navê Xwedê, Xwedênastiyê. Bira şikir Xwedanê me yê pîroz re be, Xwedê erd û ezmên re be. Wekî îro Xwedê rema xwe kiriye gelê xwişk û biran we. Wedê me yê tobûnê jî heye. Wedê me heye, eva rema Xwedê ye, em ciya de jî herin bên. Top vin jî, dawê xwe jî bikin, lê gelek îro ewî tiştî nakin. Hemîka dîsa rojê me de dîsa dibêjim dewlet hene wekî nayêlin top vin têne lêdanê ji kutanê jî kuştinê jî. Lê dîsa top divin. Lê îro gelek jî hene wekî mecalê wan tobûnê hene lê tob nabin. Xwedê bira rêberiyê me bike, qewatê bide me wekî em karibin heta mecal destê me de ye em tob vin, tove bikin gelê xwişk û bira. Çimkî her hemû bende jî ji vê dinê diçin. Em herin bigihîjine sozê Xwedê xwe. Wî cî kî derê Îsa dibêje ez diçim we re cî hazir bikim. Xwedê bike em gijî hêjayê wî cîyî bin gelê xwişk û bira bira mala Xwedê ava be. Ez ê bixûnim nema Petrûse pêşin serê duda da xebera bîstî da. Binerin çika xebera Xwedê îro çi me hîn dike em çi bikin Xwedanê xwe xweş bin. Lê heger hûn bona qencîkirinê cefê bibînin û sebir kin, hûn li ber Xwedê bextewar in. Belê hûn vê yekê re hatine gazîkirinê. Bira şikir ji Xwedê re be gelê xwişk û bira. Em her me yek jî wê yekê re hatine gazîkirinê. Belê hûn vê yekê re hatine gazîkirinê, çimkî Mesîh xaxa jî bona we cefa kişand û nexşek we re hişt, wekî hûn pêga wî de herin. Ewî gune nekir û zarê wî de hilekarî tune bû. Gava dihate rezîlkirinê, ji ber va kes rezîl nedikir. Gava cefa dikişand, gef li kesekî nedixwar. Lê xwe spartibû hukmê ser rastiyê. Ewî gunêt me bedena xwe de rakirine ser darê. Wekî em hindava guna de mirî bin, em bêjin ij guna dûr bin û bona rastiyê bijîn. Bi dexmêt wî hûn qenc bûn, çimkî hûn mîna pezêt xalifî bûn, lê niha Hûn li şivan û seviyê ruhê xwe vegeriyane şikir ji navê xwe de rave gelê xwişk û bira. Em bivînin dîsa çi divêje Petrûs, Lê heger hûn bona qencîkirinê de cefê bivînin û sebir kin, hûn li ber Xwedê bextewar in. Bira şikir ji Xwedê rave. Belê divê hûn wê yekê re hatine gazîkirinê, çimkî Mesîxa xwe jî bona we cefa kişand. Wekî Mesî sawa me cefa kişand, em jî gerîkî cefê bikişînin. Naqewime gelê xwişk û bira wekî em Xwedê nas bin û rehetiyê de bijîn. Naqewime tiştê sa. Çimkî pêş de Mesî qebûl nekirin, esa jî wê me qebûl nekin. Em wî zêdetir nînin, ne jî wî qençtir in. Bira şikir ji Xwedê re be. Xebera Xwedê divê hûn wê yekê re hatine gazîkirinê. Pêga wî diherin. Îsa pêga me re hişt. Pêga wî jî cefa ye. Lê ew cefa dive berva azayê, dive berva emir. Lê weke em pêga rehetiyê de herin gelê xwişk û bira, kî derê nay lêdanê kutanê tûkirinê. Em ê Xwedê xweş nayên. Em ê yekê mayîn xweş bên. Em ê dinê xweş bên û bendê divê dinê xweş bên. Xwedê neke wekî em pê qerarê dinê rabin rûnên. Em wedekî pê qerarê dinê radin û rûdiniştin, lê şikir ji Xwedê re, rema Xwedanê me yê pîroz re wekî Xwedê kerem kir sawa me. Xebera Xwedê dibêje em wedekî bêtaqet bûn. Xwedê hezkirina xwe pê ruhê pîroz ser me de barand. Kurê xwe yê tayê tenê sava me şand. Îro Îsa jî pêga me re hîşt, wekî em ewî pêgê de herin gelê xwişk û bira, divê xaçê xwe hilde, derê teng re cehd ke dê kevê de çimkî gelekê bixwazin wê lê wê nekevnê de. Îro wekî em ewî xaçî hilnedin, em xwe rêya teng negirin, rêya cefa negirin, em ê xwedanê xwe xweş neyên gelê xwişk û bira. Bira şikir ji Xwedê re be. Îsa wekî dihate rezîlkirinê divê ji ber va kes rezîl nedikir. Cefa ye ne wekî yek meyra rezîl ke mey cava wî nede. Gava cefa dikişand gef li kesekî nedixwar. Lê xwe sipartibû ser hukmê rastiyê gelo xwişk û bira. Îro me re jî lazim e em dawayê xwe bikin, dawa bikim, gazê Xwedê kim, ez bim Xwedê can, tu qewatê jî bide min. Em jî xwe îro bispêrine Xwedanê rastiyê, ew ê jî me xwey ke. Ew ê jî me derbas ke ew ê rêya cefa û tengasiyê de. Îsa hemû tişt kir wekî bav xweş bê, gelê xwişk û bira. Çimkî temiyê bavê diqetand. Îro me re jî lazim e wekî em temiyê wî biqetînin, tenê pê wî diherî em karin îzbat kin Xwedênastiya xwe, kengê em qirarê Xwedê diqetînin. Bira şikir ji Xwedê re ve, wekî îro dîsa mecalê dide em top fin şikir ji Xwedê re. Cê dinê de ji nivîsar e, lê heger hûn bona rastiyê jî cefê bivînin, hûn xazilî ne. Bîr nekin gelê xwişk û bira wekî gelek meriyê bêbihar îro me dinêrin em gerîkî bêqisûr bin. Çimkî em wê yekê re hatine gazîkirinê. Îdî ji merivan netirsin û xwe inda nekin. Xebera Xwedê dibêje gelê xwişk û bira, netirsin ji meriya û xwe jî inda nekin, ça ku gelek xwe inda dikin. Ditirsin jî. Lê belê Mesîh çawa Xwedanê pîroz dilê xwe de bilind bigirin. Her gav hazir bin cawa wan hemûya bidin yê ku bona wê gumana nava we de dipirsin. Li wê yekê bi xof û milûktiyê bikin. Xweyê îsafa rehet bin, wekî gava hûn bêne rezîlkirinê yêd ku pergaliya we ye qenc tevî Mesî bihurmet dikin şermî bin. Hê qenc e heger qirara Xwedê ye em bona qenciyê cefê bikişînin, ne ku bona xirabiyê. Çimkî Mesî carekê bona her tim bona guna cefa kişand, yê heq bona neheqa wekî me nêzîkî Xwedê kir. Şikir ji mala Xwedê re ew Mesî hemû tişt kir gelê xwişk û birano sawa çi wekî me nêzîkî Xwedê ke. Ew rê me re hîşt, ew pêge me re hîşt, wekî em pêga wî de herin gelê xwişk û bira, wekî em cefî wî de herin dê kevne azayê. Lê wekî em îro xwe rêya azayê bigirin, em ê dê kevne rêya tengasiyê gelê xwişk û bira. Bira mala Xwedê ava ve, rêya Xwedê şîrin e, Bira şikir Xwedê re ve rast e çetin e, rast e tengasî ye, beden mirazê xwe nake, Lê ruhê mirazê xwe bike sozê di Xwedê de. Wan roja de kengê însên wê ber Xwedê bisekine wê kofiya jiyînê bistîne. Dawê xwe bikin gelê xwişk û bira, gazê Xwedê kin û xîret kin wekî em rêya teng de herin. Cad dikin rêya teng de herin çimkî gelek îro rêya fire digerin. Bira şikir ji Xwedê re be, Xudan dawa me bike gelê xwişk û bira. Xwedê rêberiyê me bike, wekî em karibin bihariya xwe xwey kin, em nizanin wê sibê rojê çi bên. Îro me re lazim e wekî em xebera Xwedê xwey kin. Wekî em îro xebera Xwedê xwey kin, xeberê wê rojê cefa de wê me xwey ke. Îro me re la ev rojê fireyê de em gerikê ro rêya teng de herin. Ev ro rojê edlayê de gelê xwişk û bira em gerikê hemû tiştî bikim cehd bikim Xwedê xwe xweş bêm wekî rojê tengasiyê de Xwedê me nas bike. Wekî em îro Xwedê xwe nas nekin rojê tengasiyê de jî Xwedê me nas neke. Bira şikir ji Xwedê re be. Sîlekirî bin xebera Xwedê dibêje wî fikirî de ku em gerîkî cefê bikişînin. Lê Xwedê bike divê hûn xazilî ne heger hûn bona qenciyê cefê dikişînin. Lê heger hûn bona qenciyê cefê dikişînin sebir kin hûn li sebir dikin hûn divê ber Xwedê bextewar bin. Bira şikir ji Xwedê re be. Lê nebe wekî em sebir kin sava problemê xwe cefê ew pirsê vê dinê ew yê vê dinê ne. Gelek pirsê vê dinê tevî Xwedênasiyê dikin dikevine cefa cûre cûre cefa û dibêjin em têne hala çêlkirinê lê lê Xwedê bike em sava navê Xwedênasiyê cefê bibînin. Gelê xwişk û bira tevev nekin em wan pirsa tişta Yê ku sava navê Îsa Mesîh cefê dikişîne ew e xazilî. Wekî malekî de problêm hene, derece hene, çi hene Xwedê zane, ew ew nayê hesabê wekî em sava Xwedê cefê dikişînin. Her bendek wekî sava navê Xwedê nastiyê, sava navê Îsa Mesîh cefê dikişîne, bira şikirê ji Xwedê re ve çimkî wekî Îsa ne ew ser rêya rastiyê ye û pêga Mesîh de diçe. Bira şikir ji Xwedê re be. Xwedê rêberiyê me bike, dawa me bike gelê xwişk û bira tiştekî dîsa dibêjim zanibin wekî em wedekî bêteqat bûn. Kengê Îsa nehat bi ser dinê. Lê Xwedê ew bêteqetiya me dît gelê xwişk û bira wekî em nikarin ser guna wekî em nikarin Xwedan xweş bên Xwedê kurê xwe şand. Xwedê hezkirina xwe îzbat kir. Xwedê Ruhê Pîroz şand. Îro jî wekî em dişmîj dibin lê ew ça 30 sala rûştîne, lê ew ça wana dikujin dengê xwe nakin çimkî hukmê Xwedê ser wan e û dibêje ça Îsa xwe spartibû hukmê rastiyê, isa jî her meriyê Xwedê xwe dispêre hukmê rastiyê. Wekî em îro xwe bispêrine Xwedanê xwe, Îsa dibêje wekî we dibine ber Serkara padşahan, serwêra, weliyan li hûn dişmîş nebin. Qe ne jî xema bikin hûn ê çi xeber din. Çi we re tê dayînê wê wê jî xeber din. Ruhê pîroz ê dewsa me xeber de bira şikir ji Xwedê re ve gelê xwişk û bira. Lê tişt zanibin her xwedênasek her bendê wekî ya lê Xwedê de hate gazîkirinê Gerîkî wî fikrî wesîlekirî ve Petrûs dibêje ku gerîkî cefê bikişîne. Lê ew cefê me yî naga wedelû ne tiştek in xebera Xwedê dibêje hemberî wan tişta çi ku Xwedê sala me hazir kiriye ne tiştek in. Ev cefê me çi ne gelê xwişk û bira. Lehê em cefê nakişînin. Gelek hene têne lêdanê ji kutanê jî dîsa dibêjim şerjîkirinê jî. Lê Xwedanê xwe nahêlin. Bira şikir ji Xwedê re be. Dîsa şehadetîkî min bihîst wekî wedê Sowêtê de Xwedênas girtibûn anîbûne wekî daprost dikirin. Got herd nigî wî şikênandibûn, destê wî şikênand, tenê destek sax hiştibûn. Û tînin naçanîkê wana dibêje wan divê Me ev destê te tenê hiştiye wekî tu qolkî. Ew jî divê na te ew desta nehiştiye wekî ez qol kim. We ew desta hiştiye wekî ez te mûber kim. Xwedê çavê ruhê te veke gelê xwişk û bira. La binêrin temam serdapê de lêdayî bîye, şikestî bîye lê dîsa dîsa Ruhê Xwedê ve tije bîye, hezkirin dilê wî de hebîye, çi cefa jî kişandiye, lê dîsa gotiye ew desta sava wira ye wekî ez te mûber kim. Û ew meriya 70 sal derbas bûbû şehadetiya xwe dabû, ruhê xwe nedabû. Çûbûn Xwedê nas anîbûn, gunê xwe dabû rê xwe, paşê ruhê xwe dabû. Bira şikir ji Xwedê re be. Em jî dawê xwe bikin. Wekî Xwedê ewî qewatê, ewî hukmî têke ser me nava me jî wekî em jî karibin serkevin. Ser dinê kevin. Wekî em nene der. Ne jî şerm bikin. Navê Xwedê nostiyê. Divî dî ji merivan netirsin û xwenda nekin, lê belê Mesîh çawa Xwedanê pîroz dilê xwe de bilind bigirin. Şikir ji Xwedê re. Wekî îro Xwedê tevî me ye, kê miqebilî me ye gelê xwişk û bira. Bira mala Xwedê ava be. Îro em bûne Xwedênas, em şa dibin. Çimkî em zanin em ku de diçin. Lê dinê ditirse. Dinê bar nake. Wekî heye îman axret. Lê Xwedê soz daye me. Ez diçim we re cî hazir bikim, divê bira dilê we neqilqile. Ez ê dîsa bême pey we. Mala Bavê min de cihê mayîn gelek hene. Îsa çûye me re cih hazir dike gelê xwişk û bira. Xazile wî bendeyî jî yê hemû cefa ser keve, here û Xwedê kofiya jiyînê soz daye wê bide serê me her yekî bira şikir ji Xwedê re be. Bira şikir Xwedê re seba roja îro wekî Xwedê ber me vedike em kîjan rêyê de herin, heşyar bin, çimkî hûn wê yekê re hatine gazîkirinê xebera Xwedê dibêje wekî em seba rastiyê cefê bikişînin. Îsa xaxa jî ew cefa kişand. Îsa pêgaxa me re hîştiye wekî em pêgê mayîn de neçin tenê pey wî herin. Wekî em pêga wî de çûn em ê wî xweş bên. Dîsa dibêjim wekî em neçûn em wî xweş nayên. Bira şikir ji Xwedê re. Xudan dawa we bike gelê xwişk û bira. Dîsa dibêjim em ce Xwedê nastî wî çaxî ye kengê sawa navê Xwedê tê rezîlkirinê gelê xwişk û bira. Lê gelek çima dibêje xebera Xwedê îdî ji merivan netirsin çimkî gelek ditirsin gelek jî şem dikin navê Xwedê nasiyê. Lê Îsa divê sawa wan meriva yê ditirsin û şerm dikin ya pêşî divê wî nekevine mala Xwedê tirsanok ya duda jî divê ez jî kengî tev mîleketê xwe bêm ez jî we şermî bibînim. Em bar dikim wekî Xwedanê bê gelê xwişk û bira. Lê xazilê wî merivî yê îro heviya Xwedê ye û her bendekî wekî bar dike van xeberê Xwedê dest pê dike ser xwe xebatê bive wekî hêjayê Xwedê pîroz be. Çimkî Xwedê divê ez pîroz im, hûn jî pîroz bin. Miqatî bihariya xwe bin. Bira şikir Xwedê re sava roja îro. Wekî dîsa Xwedê ev derê xebera xwe pîroz ber me vedike gelê xwişk û bira. Mala Xwedê ava ve navî pîroz re jî şikir be em dawakî bikin bira Xwedê dawa civîna hemû ciya bike û rêberiyê bike şikir ji Xwedê re ve amîn. Şikir ji te re Xwedê erd û ezmên sava rem û kerema te. Wekî te îro dîsa mecal daye em top dibin. Xwedê rêberiyê civîna bike xwişk û bira bike. Ya Xwedê wekî her yek dengê te bibê û dengê te nas bike bavo. Tu qewatê bide bira, derê xebera pîroz ber bira veke hemû ciya Xudanê min û guhê bîstandinê bide cimeta xwe wekî ew xeberê te Xudan dêkevine nava me dilê me derbazê nava me bin ya Xwedê tu nava me de cîwar ke her xeberê jiyînê wekî em pê wan ravan rûnên û pê wan bijîn Xudan Alêlûya wekî ew hemû zemanê cefa tên Xudan cefê vê dinyayê tengasiyê vê dinyayê Xudan em karibin derbaz bin bavo bira şikir bûm tenê te re ve nava te de ye emir û qewat Xudan tu qewatê bide civînê rêberiyê civîna bike Ruhê pîroz ve me tije bike me qewat bike Ruhê pîroz Tu me hîn bike hemû xeberê Xwedê, wekî nava wan xebera da emir û jêyînin, şikir ji navê te re bavo, bira navê te re şikir bûn ve, Xwedanê min î pîroz. Tu me were remê, rêberiyê me bike bavo, tu qewatê bide me çavê ruhê me veke wekî em zanibin em kuda diçin Xwedan, em neçin ber qeyakî mezin nesekinin xapandî nîvin ya Xwedê, lê me were remê bavo em dengê te bibên û dengê te nas bikin Îsa. Tu yalê me bike wekî em nigê xwe fesal bavêjin rêyê te da Xudan. Ruhê pîroz va me tije bike, Ruhê pîroz rêberiyê me bike. Amîn Aleluya şikir bûm te re Xwedê. Qewatê bide me ya Xwedê em hewcê te ne, çimkî em bêyî te nikarin pêga te da bên bavo. Te îro me re pêgeh hîştiye bo di Xudan. Me were remê, çavê me veke wekî em pêga te bivînin û pey te bên bavo, bên bigihîjne wî sozê te, wî cî kî derê te me re hazir kiriye Xwedê min, şikir bûm navê te re, razî bûm te re Xwedê erd û ezmên re ve, Bav ku Ruhê Pîroz re ve Aleluya Amîn şikir ji Xwedê re. Mîna xwe de heta îro heye. Lê tu bêje tu bûna kê yî? Tu bûna saxa yî yan bûna mirya? Tu bûna padşa yî yan bûna feqîra? Tu bûna heqa yî yan bûna neheqa? Bêje dinya cavekê bide. Dinya mêla hemya li ser te ye. Hemû demana nexşê te ne û li ser te bengî bûne lê tu hemû jî dixapînî. Dinya, tu bîna bûka ber bi xêrî çavê hemû. ser xwe dihêlî. Roja mirinê jî heta ku dimirin naxwazin dîsa çavê xwe bigêrin. Ew maşoqê tava te ne, ew dilkekê nexşê te ne, lê bi zorê çavê wan digirin, ji vê dinê verê dikin. Dinya bêje tu bona kê yî? Meriv zûva li cem te ne û hezar sal dinê mane, lê dîsa ji te têr nebûne. Dinya bêje îsan çima girî tê dinê, lê ku diçe qet deng nake. Heval hogir û nefera digirîne, çav vekirî ji laşê xwe rihê xwe dide. Evê sirrê kê wê bêje? Ne şayîrê evê dinê, ne jî zaneyê evê dinê. Îsan li vir firarî ye, lê wan tirê heyatî ye. Dinya bêje, dibe tu bona şayîra yî, lê ka ew jî sax nemane. Belkî bona pêxembera û padşa yî. Kîjan padşa, kîjan pêxember dikare bêje min dinê xwar? Dawid padşa, Silêman padşa ew pêxember bûn. Ew hatine dinê lê dîsa çûn. Ji vê dinê ew jî xapiyan. Gava çûn li tevî xwe tişt nebirin. Silêman padşa ser vê dinê ji bona xwe cinet çêkir. Kursiyek zêrîn wan kursiyek zêrîn bin wî de bû, hezar kulfet ber desta bû. Rojek hesab bîr nedanî, dilî şa bû, kulfet pir bû. Zêr û zîv de xemilî bû, fikra mirinê qet nedikir. Sifrêk tijî ber çava bûn û 40 salî ew padşa bû. Lê ew sifre bûne perde, hezar jin jî bûne esker, ew alt kirin bi hêsîrî ji vê dinê derbikirin. Li ber mirinê Silêman Padşa ev yek got, Weke kesî û yê feqîr. Tazî hatin, tazî jî diçin. Tişt kêr nayê ji xwe re bibin. Hewar gidî min xilas kin. Pûçe dinya xapanok e. Kevçê vala ber devan e. Sifrê tijî, kursê zêrîn, bûne dijmin rihên kirîn. Kî dikare ji mirinê min xilas ke? Bûme hêsî, feqîr, bindest. Dinya bêje, Silêman jî mir. Çavê bindesta li ser te ye. Kî dikare ji te têr be? Cî dixwazin misken, wetan, bese bikin ew qareqar. Bi pêdengê wan zare zar. Zarok dimirin dê bav digirîn, dê bav dimirin zarok digirîn. Bese dinya nexapîne, îsên ji ezmên neqetîne. Kanên padşa, kanên mîr û beg, kanên welatê mezin serbest, kî dikare vê yekê bêje wekî dinya para min e? Çimkî dinya têpelîng e, hey hildikişin, hey vedibin. Îsa mîna gurê birçî xwe davêje laşê mirî. Ev cî misken tenê min re. Şer çêdibe nava wan de. Cimat tenê ev laş çima tenê ev laş te ra? Qefes min ra nik jî te ra. Dinya bêje tu nabînî ew şer dikin ser laşê te. Top û gula diteqînin bi destê zorê hev distînin. Çima îsan hev bûn dijmin? Hevdu dixin mîna heywên. Qirne qirne hev dikujin cî miskena hev distînin. Û şa dibin cejnê xwe de dibên dinya ji min re ma. Dijmin alt bû em tenê ma. Dinya bêje gelo rast e nêt fikrê wan. Dora bajêr ew sûr dikin, nobedara wir de tînin û bîr tînin mêrxasê xwe ku wan alt kir dijminê xwe. Mirin tune li ber çavê wan, hêmê malê li ser konê. Banê bilind ew çêdikin û ku dimirin dêlin diçin. Dinya bêje gelo rast e ev kirina ha? Însan çima xwe kor dike bi fikrê ha? Ka bajarê Yerîxanê dorê sûr bû ew bêxof bû û sibê neviya li heft cara bi gotina Xwedê dorê çû ha. Sûra bajêr jor de hat xwar, her çar aliya bajar tirsiya. Bû zarezar û hêwarze, guman tune, gazî kê kin, mêrxasê wan bûne feqîr, gava dîtin sûra ketî. Dinya bêje, heger zanî çi cî heye heta îro sûra bajêr dorê maye, îsan li wir nemirî maye. Şixulê Îsê li vir ev e. Yê ku bûye xwe serê xwe, qencî dikin boy laşê xwe, zulmê dikin boy ruhê xwe. Gava dimirin ji dinê diçin, paşê poşman in ser kirina xwe. Çima em bûn dijminê xwe, me xêr nekir boy ruhê xwe? Heqê xûnê me tê xwestin, kî dikare cabê bide? Deynê xûnê ser me hilde, çimkî cehilme para me ye. Hebû cinet li ser erdê, ew kerema yê jorin bû. Firat çemê cinetê bû, Adem Hewa jî li wir dabû. Her tişt hebû ber çavê wan. Emrê wan a heyatî bû. Xwedan wan ra xeber dida, her tiştê qenc wana ra digot. Ev cineta bona we ye, ser vê dinê hev zêde bin û serwêriyê esî behrê heywanetê dinê bikin. Lê zanibin, neheq heye, wekî hûn wî rind nas bikin, dijmin heye ew hevsûd e, ew dixwaze we bikuje. Ew ne rastê mîrê cin e wê bi çava bixapîne, jara mera bireşîne, bi berê darê bixapîne. Haş ji xwe hebin ku nexapin. Berê mirinê ku hûn nexwin, tevya Xwedê hûn nekevin û cinetê dernekevin. Rojek hebû nave nîşan li ser dinê gune çêbû. Cinê neheq Îsan xapand, ber maşoqê fêkiya neqenc. Hewê ku dît dest avîtê temiya Xwedê dil ila derket. Bir cem Adem wan hev ra xwar, şîna mirinê ser wana da hat. De derev xof û tirs ket dilê wan û nexwestin wir bimînin. Ji riyê Xwedê xwe veşartin, fikrê xirab qebûl kirin. Xwedê ku dît kirina Îsê li gora wan kir rê da ber wan. Tê bimirî gote Îsê, te inda kir emrê rehet. Adem derket ji cinetê emir bija li ser dinê. Vegem nekir tu cî misken axe ax bû ser kirina xwe. Mîna heywên ew çola ket, dengê jinê guhê wî ket. Ev çi êş e û çi zilm e, ez nizanim çi diqewime. Ew ê rojê ew bûn sisê. Kurek wana re hate dinê, ber çavê wan ev ecêb bû, ev îsana çawa çêbû? Sala dinê kurek jî bû. Birê mezin yekî kubar mixenet bû. Qelpê xirab dila dabû ku mezin bû birê xwe kuşt. Dinya bêje tu dikarî cabê bidî. Birê çima birê xwe kuşt? Mîna niha erd tune bû yan yek ji wan ji dêke din bû? Li ser dinê. Du cot hebûn, dê û bav bûn û du bira. Bûne dijmin, rabûn rî hev, birê mezin yê biçûk kuşt. Denya bêje çima habû, ewan her du ne bira bûn, yan miletê dinyayê bûn ku boy erdê û serbestiyê hev du kuştin. Gelo Kayîn ew bindest bû ku bira kuşt? Rêva deval ev deng bihîst. Kayîn, Kanê lê birê te? Ez çi zanim caba xwe da û wî mêr kujî. Dengê jorin dîsa got, Kayîn, bibirê, xûn ji erdê hatiye şikya. Ev deng bihîst Kayîn revî, xwe veşêre. Guhê xwe girt ku wî dengî qet nebihîze. Hakimê jorin gelek xof bû. Qîr û qetran para wî bû. Kayîn poşman bû ser kirina xwe, gazî dikir, ev tişt digot. Xwezî ez jî kuştî bûma, xwezî ez jî bindest bûma, ji borcê guneha bêsûc bûma, roja îro azad bûma. Belê rast e, Tewretê de Silêman jî wê dibêje, Merivê mirî sax çêtir e. Beravîtî ji wan her duya pir çêtir e. Çimkî ewî bi çavê xwe nedît xirabiya li ser dinê. Merivê mêvan li vê derê firarî ye li ser dinê. Mîna rêwiya tê û diçe, tenê mêvantiyê ew vir dike. Emrê mêriv 70 sal e. 35 razay, 35 hişyar. Nav 20 salî ew xişîn e. 15 sal jî derd û kul e. Pûç e dinya, boş û betal. Ev der tenê cî û miske, emr mîna xewna şeva. Hişyar dibe, bîrê diçe. Kanên padşê vê dinyayê, kanên ew ê şûrê wan tûj, kîjan ji wan îro maye, padşatiya wan dinê maye. Kîjan milet maye serbest, hemû milet ew bindest in. Nayê gotin ew serbest in, wekî heye cî û miske. Mîrek heye li vê dinê, wî nabînin hûn bi çavan. Hemû milet kirine bindest, ça dixwaze wisa dike. Îsan kor e û nabîne, mîna rûviya dixapîne, çi fermanê ew datîne, îsan timê diqetîne. Dinya bibê ev çi yek e? Ferman heye li ser birê, ferman heye li ser bavê, rabe bikuj wan ji dinê. Îsanê hêsî ew nikare neqedîne, ew eskerê cinê dîn e. Her kesî ew dixapîne, ber bi canemê wan dişîne. Milet radike li ser milet, padşa radike li ser padşa. Dijmin çêdike li her dera, xûna hev du dide rêtin. Kî dikare vê zanibe, milet çima hev dikuje? Zarok çima bav dikuje? Îsan çima bi destê xwe xwe dikuje? Hene milet ew şer dikin ji bo erdê. Hene bindest ku şer dikin bo serbestiyê. Hene padşa, hene û mal ew şer dikin bê tivaqiyê. Boy vê pirsê tê çi bêjî? Îsan çima bi destê xwe xwe dikuje? Dijmin dertên ji malên wan, şîrê spî pêpez dikin. Dewsê kulma hêsira didin. Şûrê tazî dibin tînin û dê bava ditirsînin. Ezman digirî ser vî halî. Zarok radibin dê bav digirî. Ev çi mîrê hukimzor e ku her kesî dipişêre. Bext miraza diteribîne, gund bajara wêran dike. Gunehek mezin dide kirin, huba dilan dide sarkirin. Îsan bibihê, kor nemîne, rastiya Xwedê tu nas bike, miqabilî cin bisene, dewsa xirabiyê qenciyê bike. Cin dixwaze guneha bikî, dizî, qetlî û derewî ku ji rastiyê bixafilî û Xwedê re tu rast nebî. Lê Îsa got, Rastiyê nas kin û rastiyê we xilas ke, ku azad bin ji borcê cin emrê heyatê hûn bistînin. Lê kî heye baweriya xwe rastiyê bîne? Hemû li vir. Herimîne. Mîna Adem ew xapiyane şevereşa kûr de çûne û Xwedê xwe dûr ketine. Bi wî hişî radibine hev, nayê bîra wan hemû yek in. Roja dinê serengî ji bû Adem Hewa tenê hebû. Ji me her kes zarek wî ne. Ser dinyayê bela bûne. Belê bêjî ev ne rast e, çima ziman gişk ne yek e? Nayê gotin ev ne rast e. Neheq ew e yê ku rastiyê qenc nizane. Dinyayê de ker û kor e, guhê gê de kûr razayî ye. Kî dikare wî hişyar ke? Gazî gayî zor e, pê nikare. Belkî bêjî çima çûye wir razaye? Tu bîrbîne ker û kor e. Xalifî ye, rê şihetê ye, inda bûye. Hemû dinya vî halî ye. Kî dikare çava veke, kî dikare kera qenc ke? Cinê xirab her tişt kiriye, îsan ji Xwedê xewle kiriye. Deng lazim e halê ara ku hişyar bin guhê gê de. Belê rast e, ew deng bûye, Îsa gotiye şagirtiyê xwe, Herin dinê nav mileta, vê mizgîniyê hûn bela kin, li ser xaniya bikin gazî, gund bajara hûn derbas bin, merivêt razayî hûn hişyar kin. Ku hişyar be ji xirabiyê, ew vegere wê hêsîriya cin xilas be, li cinetê wê cîwar be. Ev deng heye heta îro. Bira bibhê her îsanek. Kêlê kevirî serî hilde bi tobekirinê ew ber Xudan bisekine. Kî ye ew kes ji kêlê kevirî îsên radike, ji nexweşiya ew qenc dike, gunehê îsên afû dike? Ew Îsayê nûranî ye, berxê qurban kuşkirî ye, baweriya xwe di wî bîne tê xilas bî, xezeba tê azad hat bibî. Niha jî heye eva denga ku bixwînî rastiya Xwedê tê nas bikî. Reş û spî ji hev derxî pirsê çima îdî nadî. Amîn. Şikir Xwedê re gelê xwişk birano, bira navê Xwedan mezin ve bilind ve şikir navê wî re bo navê mecalê, bo navê wedeyî wekî Xwedê mecal daye wekî em xebera Xwedê mizginiya Îsa Mesîh danasîn kin, bela kin, hemû guh wekî dibê xebera Xwedê dibêje guhê kê bîstinê heye bira bibê navê wî mezin ve bilind ve xwişk birano. Em vî zemanê wekî em naka dijîn dibînin çi diqewime ser dinê Yalikî şer dawe, yalikî nexweşî hal e, însan teve bûye, ça bike, ça neke. Wî yalî şer e, pizmamtiya wî meriv daye wî nav şer dane, du dewlet dikine şer, yalikî va jî nexweşî hal e, ça dibêje hevkî însan ketiye orta derê teng nizane ça bike ji wî derê teng derkeve. Lê em ça zarê Xwedê, gumana me ser Xwedê ye. Û ew gumana ser Xwedê me şermê de nahêle. Şikir navê wê re. Ew e bînê dide me, ew e ber dilê me de tê, ew e rêberiyê me dike û em jî gumana xwe daniye ser wî û em wisa dijîn. Bira navê Xudan mezin ve bilind be. Em çi halî de bin, çi bin, bijin jî nejîn jî çi halî de bin, merivê gumana xwe daye ser Xwedê zane. Vira wetanê wî tune, wira ye ezmên e wetanê wî. Çimkî Îsa got, Hê qenc ez herim, ez herim we re mala hazir kim. Navê Xwedê mezin ve bilind be. Yê ku gumana xwe dane ser Xwedê, esa jî ça qal bavê me de ev xeber heye dije, Bira Încîl bê hewara te, Încîlê de ji nivîsar e. Yê gumana xwe dane ser min û pê zarê xwe îqrar ke, pê dilê xwe bar ke, ew ê xilas be. Şekir navê Xwedê re. Bira navê Xwedan mezin ve bilind be. Ez dixwazim bixwînim Aqûb serê çara rêza hefta xebera Xwedê çi me re dibêje. Awa ber Xwedê şikestî bin. Miqabilî mîrê cin bisekinin. Ew ê ji we bireve. Xwe li Xwedê bigirin, Xwedê jî wê xwe li we bigire. Destê xwe bişin gunekarno, dilê xwe paqij kin dudilîno. Binelin û şîn û girî bin. Bira kenê we bibe şîn, eşqa we jî keder. Li ber Xwedanê xwe bişkên û ew ê we bilind ke. Xeberê gelek kûr in viranivîsar. Rastî pêşiyê dibêje wekî bende gerî çi bike. Peyra kutasî dibêje Xwedê we bilind ke. Kîjan demê? Ya pêşiyê min re lazim e ez xwe ber Xwedê bişkênim. Ya pêşiyê lazim e wekî ez ber hizûrtiya Xwedê xwe bişkênim. Ew tenê ez dikarim ber Xwedê xwe bişkênim. Carana fikrê însên hene ha dixwazin pê fehmîna xwe, pê danasîniya xwe, pê gotinê xwe, kirê xwe dixwazin meriya bişkênin ber Xwedê. Na tiştê sa naqeme. Xebera Xwedê erê ye, amîn e, belê ye. Şikir navê wî re. Nivîsar e awa ber Xwedê xwe bişkênin. Bende xwe xwe dikare xwe ber Xwedê bişkêne. Wekî bende xwe nexwest bişkêne, ber wî venebû wekî xwe xwe rastî neşikestî ye, kibar e, babax e yan jî na ne gudar e, bende nikarî, tu tiştekî jî nikarî bikî. Tenê tu dikarî bona wî bendeyî daha dirozga bikî. Şikir Xwedê re. Naga bira zelal nivîsar e, ber Xwedê xwe bişkênin. Kengê tê, kengê eyan dive wekî ez şikestî me ya na. Gelek car meriv xwe dixapînin. Gelek car dilê mereva qelp e, derewîne, dixapîne. Zanî tu yekî ça şikestî yî, tu ça heyf î, ça aqil î, tu dest giştar digihîjî. Lê rastî ber çavê Xwedê nesan e. Ber çavê Xwedê tê xanê tu merîkî kubar. Tu kubar î neheq. Xebera Xwedê virah dibêje, xwe ber Xwedê şikestî bin. Çi curey, ez kengê wê bê xanê, ez rastî şikestî me ya na. Bixwazî nexwazî ew emra wê bê pêşiya te. Ew cêrbandin, ew tengasî tê. Tê pêşiya dewletiya ji kesîba jî, aqila jî, padişa jî, weliya jî. Tê pêşiya her yekê jî. Lê vira xebera Xwedê me hîn dike, wekî em ber Xwedê xwe bişkênin, têkevine oda xwe, dilê xwe ber wî vekin û bibêjin, Bavo, çimkî merivekî rast, Xwedê xof, padişe bû, aha dua dikir, digot, Xudan, gunê min e veşartî ji min ve eyan ke. Min va eyan ke rastî ez şikestî me ya na. Wekî meriv xwe xwe nav xwe de ene neke bivîne rastî şikestî ye ya na. Wekî neşikestî ye xebera Xwedê dibêje xwe ber Xwedê bişkêne. Merivê xwe ber Xwedê neşikest Xwedê tev ji xwe nagire. Sewra ji Xwedan serwextiyê bide. Ça nivîsare jorê û rêzê jorê dibêje Xwedê miqabilî kubar babax e, merivê şikestî re ji çi dide? Keremê, şikir navê wê re. Bira ew kerema ser we her xwişk û birakî be, ser her gudarekî be. Kerema Xwedê bira himasa zêde be çax ku xwestina Xwedanê me ye. Navê Xwedan mezin ve bilind ve. Û rêza du da pey re dibêje, Miqabilî mîrê cin bisekinin û ew ê ji we bireve. Meriv wekî xwe naşkêne ber Xwedê, neşikestî ye. Hûn zanibin wekî cin timê îzna wî heye wekî nêzîk be û cin timê fikra wê bîne, cin timê wê şixul bona wî veke, cin timê wê mecalê bide wekî ya xwe bîne serî. Lê xebera Xwedê hîn dike, dibêje, Miqabilî wî bisenin. Kîjan demê, çi cureyî mikenî miqabilî wî bisenin? Kitêba Pîroz de zelal nivîsar e, Cin nêzîkî Îsa bû, got, Herge tu kurê Xwedê yî, Bêje wî kevrî bira bive nan. Îsa dîsa pê xevera Xwedê cawî da. Got, Nivîsar e, meriv tenê ne ku pê nên dijî, lê xebera devê Xwedê derdikeve pê wî dijî. Îsa ew rê nîşan kir, miqabilî cin sekinî. Cara du cin ceribandin anî. Got, Îsa miqabil sekinî. Cara sisiya, gih pê xebera Xwedê. Îro xebera Xwedê nava dilê min te de ji hebe, xebera Xwedê wê çi bike? Miqabilî cimsan lê wekî tune. Nava me de, dilê me de tiştên hê me xweş tên, hê bilind e ne ku xebera Xwedê, em emra de nikarin miqabil bisenin. Çi cureyê miqabil bisenin? Ya pêşê, cin çi cureyê dikare nêzîk be? Pê fikra bîne, pê dîtina çava bîne. Wekî bêje, çavê te tê dilê te bira haviş ke. Lê tu dikarî miqabil bisenî dila haviş neke. Çavê te dît qenc e. Lê dil haviş neke. Yan jî fikira bîne. Wekî çi bike? Filan kesê ha kir ha kir. Yan evî qedirê te negirt yan evî aha kir. Xebera Xwedê dêje miqabil bisene. Ev pê vê xeberê gerî tu miqabil bisenî. Xazî yê ku edlayê dikin. Îro em dibînin. Ev şerana nava hemûya de heye. Gele nava meriva de ew şerana dibin, bêtifaqî, nehezkirin, giliya kevkî ser hev dikin, şer dew, çira, gelo çira ev tişta diqewime? Meriv nikare miqabil bisene. Wekî ez wê demê ez ê bikarim daxim yan jî na wê demê ez bêjim silavê bidimê de wê edlayî bibe, xebera Xwedê min re dibêje, Xazlam wî yê ku edlayî dike. Xazlî ye ew merî kîjan ber Xwedê ta dibe, kîjan ber merî Xwedê xwe dişkêne. Lê em Xwedê nabînin em ça bişkênin? Wekî ez ê dikarim ber birayê xwe, xwişka xwe bişkênim û edlayî bibe, ew mêrxastîk e. Ew bextewarî ye. Bira te ne gunekar vî. Lê xebera Xwedê dibêje qazinc ke. Dibêje kara xwe ziyan hesab ke wekî birê xwe qazinc kî. Kara xwe negere lê pêşî ya birê xwe. Bira Xwedan serwextê bide me. Gelekî lazim e wekî îro vî zemanî me de miqabilî cim senin. Îro şerê dewleta pê çekan e lê şerê rewanî. Ewa cin merivê nebar pê çeka dike dide şêr, merivê merivê qalbanî pê çeka, merivê rehanî jî pê fikira gilî gotina pê hebûkê pê firqîkirinê pê wira dike şer. Çira? Xebera Xwedê ji me dibêje miqabil bisenim wekî serkevin. Wekî ez miqabil nesenim ez ê rehetiyê namînim. Ew ê demê ez ê miqabil bisenim lê paşê ez ê xwe rehet bim. Lê gava miqabil nesekinim xwişk birano min gura fikirê kir, gura kirinê kir ez ê bidime der. Zû dereng bê wede ez ê poşman bim. Sewra nagaye şêwra te, nagaye tu gerî bişêwrî wekî ça bikî ez miqabil bisenim. Ew çi ku wekî ceribandin heye, ew çetnayî heye, ew wedelû ye. Tiştek jî hetaetê ne. Tenê xebera Xwedê ye, emrê hetaetê tenê ezmana ye. Şikir navê Xwedê re. Gava meriv miqabil bisene, nivîsare cinê bireve. Çi cûreyê cin direve? Çi cûreyê? Gava tu wî qebûl nakî. Tu naxwazî. Gotina wî nî, fehmîna wî nî. Yan ji na tiştê ha mertayê ez bêjim. Gava merivek tê cem te, Merî hene wî reyva dagirtine hez dikin hema sa giliya bibin bînan hema sa bavêjine meriya. Te tev hevaltiyê nakî cara dayîrê ew nayê tev te cem te. Çimkî zane te ne hevalî wî. Miqabil sekinî te ca wî da te got na. Xebera Xwedê dibêje îzna min tune ez dîwana birê xwe xwişka xwe bikim. Îrê ew meriya dihêle direve. Îrê nayê. Esa ji cin e. Miqabil bisene. Lê tu cin nabînî tu çi zanî. Cin pê çi dike, çi curey nêzîkî te dibe. Pê meriya dikare nêzîkî te be, pê neferê malê, pê komî pizmamê meriya, pê milet. Xebera Xwedê hîn dike miqabil bisene. Merivê xwe Xwedê bigire. Merivê gumana xwe dane ser Xwedê, xebera Xwedê dije şermê de namîne. Navê Xwedan mezin ve bilind be. Gava te miqabil bisenî, gava duda tê. Lê heta te gava wana eva çi ez dixwînim ça pêpelînka pêşê, ya pêşê xwe ber Xwedê bişkêne. Gava şikênand ya duda miqabilî cim sene. Ew fikrê cin, gotinê cin miqabil bisene. Ya sisiya xebera Xwedê hat dibêje, Xwe li Xwedê bigire. Xwedê jî wê xwe li we bigire. Xwe Xwedê bigire. Rastiya Xwedê bivîne, Încîlê, Mizginiyê hilde bixwîne. Bivîne çi çi cureyî tu nêzîkî Xwedê bûyî. Çimkî barî ji ku tê? Bihîstinê, bihîstinê ji xebera Xwedê. Bi bariyê tu îrê tê nêzîkî Xwedê bî. Xwedê bêje kîjan demê ça bikî. Xwedê bêje bibaxşîne. Xwedê bêje heyfildan destê min e. Xwedê bêje tu ker be ez ê dewsa te têkme şer. Xwedê bêje tu ta be ez ê te bilind bikim. Îrê tê rehetiyê bivînî şikir navê Xwedê re. Avra jî heta meriv evan pêpelînka derbas nebe nikare bigihîje meremê xwe. Sewra bira Xudan serwextî bide me. Bira Xudan rêberiyê bike xwişk birano. Navê Xudan mezin be bilind be. Û pey re dibêje. Pêpelînga pênca wekî dê gerî te naga dixwazî Xwedê tevî te be, gerî meriv bivîne gava tiştekî necayîz, guneh, qilêr, nexwastina Xwedê nav meriya de heye, xebera Xwedê me teklîfî vî tiştî dike. Dibêje, destê xwe bişon. Çi curey? Xwedê ev destan danine bona qencîkirinê. Nedane bona lêxistinê, nedane bona xiravkirinê, nedane bona. Qelpîkirinê. Xebera Xwedê dibêje, destê xwe bişon, gunekarno. Wekî tu divînî gunekarî, tu gerek dest xwe bişoyî. Dixwaze bêje tev nebe. Ne ku mîna Pîlato tu dest xwe bişoyî û bêjî ez haş tiştekî tune min ça dixwazin sa bikin. Na. Tişta te dikeve. Tişta yalê te de ye wekî tu karî edlayê bikî, xebera Xwedê dibêje bike. Destê xwe bişo. Gunekano. Tişta wekî tu haş pê heyî û te ve girêdayê tê edlayê bikî, gerî bikî. Û pey re dibêje dilê xwe paqij ke, dudilîno. Gerê em têkevin dilê xwe. Dilê me de çi heye? Wekî tiştek pê xastina Xwedê îne û rastî jî heye kînboxî, heye efsûdî, heye neheqî, heye kumreşî. Ew tiştana xebera Xwedê dibêje. Tu diliyê neke ser Xwedê. Xwedê zor û qewat e. Paqij ke dilê xwe. Ewî dilê xwe vala ke ber Xwedan. Hîvî ke wekî Xwedê rehma xwe bike. Şagirtekî Îsa hebû, çaxê pey qiyametiyê re Îsa şagirtê xwe ve eyan bû, ew şagirt ne wira bû. Got ne wî şagirtî rastî me Îsa dîtiye, got na ez heta birînî wî nevînim, dest xwe nekime kêleka wî ez bar nakim. Derbas wedekî kin Îsa rastî wan hat, ew şagirt jî wira bû. Îsa Xwedê bû. Pirs dayê da Tûma. Got bîne. Werê birînên bivîne, tilya xwe ji bîne têke kêlekan. Neve nebar, bibe xwedênas, bibe bawermend, şikir navê wî re. Dixwaze bêje dudilî nebe. Û hîngê çi kir evî merî? Xavîte ser dêv û got, Xayê min, xwedanê min. Dixwazim bêjim xwişk-biran, evî dît bar kir. Evî ketê de Îsa gotê de paşê bar kir. Lê dibêje xazlî ew yê nedîtiye û bar dike. Şikir navê wê re. Îro tu xazlî wekî tu bar bikî. Zewra jî îro me re lazim e. Dilê xwe paqij kin. Meriyê dilê xwe paqij dike hûn zan ça rehet dijîn. Ça edil. Serê xwe dadine ser belgiyê rehet radizên. Xwedê ji xewa şîrin didê. Lê dilê ne paqij nav de şer e, daw e. Nikare xew jî nakeve çava. Zewra Xwedê dibêje, du dilî nebe ser Xwedê. Xwedê heye, hebîye, heta hetê ye, şikir navê Xwedê re. Mala Îsa ava be. Û pey re xebere kutasî dibêje, wekî di dinêrî, Tu nikarî, qeweta te zor e wî halî de derkevî. Nikarî, tu dilê dikî, tu timê nikarî dilê xwe paqij kî, nava te de şer e, daw e, ça bikî wekî derkevî, xebera Xwedê aha dibêje, Binelin, şîn û girî bin, bira kenê we bibe şîn, eşqa we jî keder. Qeme meriv dibêje çi Xwedê nasiya ma sewa sewa şîn şîna ye kederê ye. Ez seva halê xwe lazim ez ê kederê bikim. Ez ê şînê bikim. Wekî çi bikim? Xwedê min îj binyata min maxza ke. Ewa hê giran e. Ew binyata meriya wekî meriya timê tê şîne nahêle edlayê têkeve xebera Xwedê dibêje. Şîn û girî bin. Kenê we bibe keder. Wekî hûn hazir bin. Çimkî carana meriv tixmîn nake ew çi tişt e. Ew çi hal e. Gava meriv ketiye dîl destê dilê xwe de. Destê halê xwe de, destê xeysetê xwe de. Sewra Xwedê teglîf dike wekî em fehm bikin, em rastiyê ve qenê bin. Şikir navê wî re. Mala wî ava be. Û pey re jî xebera kutasiyê dixwînim û ez serev de bidim. Xebera Xwedê zelal dibêje, Li ber Xwedanê xwe xwe bişkênin û ew ê we bilind ke. Meriv hemû jî dixwazin Xwedê wana bilind ke, mûber ke. Mûber ke ser zarê wan, mala wan, xebatan, şixulê wan. Lê pêşiyê xebera Xwedê dibêje, hûn xwe ber Xwedê bişkênin û Xwedê ji we bilind ke. Heta însan xwe neşkêne ber Xwedê, heta însan necedîne mîna Xwedê bijî, Xwedê wî bilind nake. Bira navê Xwedê mezin ve bilind ve xwişk birano. Şikir navê wî re. Bona rema wî, bona kereme wî, bona van deqa wekî Xwedê mecal daye xwişk birano. Em zanin em zemanekî sada dijîn, şerê Qerebaxê gelekî giran e. Gelek dê mane bêzar. Gele zar mane bêbav. Û em her diyala ji divînan wekî gele xwişk birê me hene. Ya li Azerbaycanê ya li Ermenistanê. Rastî jî ew her diyale ji zare zarê wan e, dua dikin wekî Xwedê edlayê têke. Ew edlayê Xwedê dikare têke. Dane dilê padşeh weliya ça xebera Xwedê nivîsar e. Wekî dua bikin bona padşeh weliya wekî hûn emrê edlayê bijîn. Xwedan bira dane dilê ew padşê weliyê mezin wekî ew şerî bidine seknandinê. Em her gav gerî dua bikin. Hene birîndar, hene nexweş wekî îro ev nexweşî hal zorê gelekî dike. Gele medya dike. Ez zanim wekî ew çi nexweşî ye min xwe xweş dîtiye. Û ew nexweşî gelek ka zorê dike. Û gele meriya aqa zorê nake çiqa tirsa û ketiye ser meriya. Em dua bikin wekî Xudan rema xwe bike. Xudan destê xwe yê doxtir ber vê de ber ve wan de bikişîne. Bira Xudan rema xwe bike wisa ji hemû xemê xwe xweş birano. Em bîr nekin wekî em timê bona miletê xwe ji gerî dua bikin. Wekî Xudan rûnayê xwe hê vêxe. Çira xwe hê vêxe wekî nas bikin. Edlayê têkeve nav miletê me. Xwedê derdana dexe nav miletê me de wekî baxçê Xwedê de bixeftin. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Şikir navê Xwedê re. Wisa ji xemê mayîn ez bar dikim naga yê ku min dibê xemê wan ji hene. Yê bi bihar yê bê ber Xwedê xwe Xwedê bigire Xwedê ji xwe wan bigire. Yê ku ber Xwedê xwe bişkêne xebera Xwedê di mehêşka xwe dije şîn û girî bikena seba halê xwe. Wekî nikarî aza bî şîn û girî bike bêje Xwedan aza be. Dixwazim aza bim lê nikarim bê qewat im. Lê Xwedê rê Xwedê çi dibêje tu gerî ku rê bikî. Çi ku rêberiyê dike tu gerî dest ber tabî. Bira navê Xwedê mezin ve bilind ve. Em hemû xema bînin ber Xwedê û pesnê Xwedê bidin xilas kin. Şikir navê wî re mala wî ava be. Amîn. Ya Xwedan Afrandarê erd û ezmên. Em pesnê navê te didin şikiriyê dine navê te Xwedan. Tu yî bavê me, tu yî gumana me Xwedan. Tu yê remê dikî Xwedanê şîrin, hewara însên tê Xwedan. Û em jî bihar dikin Xwedan û em hewara xwe te dadixin. Tu yî Xwedan wekî remê dikî Xwedan. Tu bide xatirê navê xwe Xwedan û hewara wan cimetê werê Xwedan. Îro wekî nava zelûliyê de ne, nava hezniyê de ne Xwedan. Wekî nikarin, hinda kirine nikarin bivînin. Lê tu yî berdil î, tu yî hewara însên tê yo remê dikî Xwedanê şîrin. Tu werê hewara wan jî, isa jî bona şerê Qerebaxê jî Xwedan. Tu werê hewara wan a jî Xwedanê şîrin. Dane dilê padşe welî ya jî Xwedan. Bira ser wî agirî avekî dagirin Xwedan. Bitemrînin wî agirî Xwedan. Tenê tu dikarî ewî agirî bitemrînê Xwedan. Lê em ça zarê te, qûlê te Xwedan, hîvî reca dikin Xwedanê şîrin. Wekî te rema xwe bikî. Esa jî xemê xwe em tîne dest te bona nex vê nexweşiya hal jî Xwedan. Ew xwişk û birayê me naga nexweş in Xwedan. Tu werê hewara wan a Xwedanê şîrin. Tu rema xwe bike Xwedanê şîrin. O Îsa, destê xwe yî doxdir berve wan bike Xwedan. Tu werê hewarê Xwedan. Esa ji xemê mayîn jî Yê ku naga tevî me dua dike, bona halê xwe jî Xwedanê şîrin û dixwaze doxdirtiyê ji ranî bisnîne Xwedan. Teva eyan e, tu ne merî wekî wekî çok daye naga ber te hîvî dike. Lê tu were hewarê, tu remê bike Xwedan. Em navînin lê tu divînî. Her tişt teva eyan e Xwedan. Şikir navê te re. Dil û can van xema hemû ya tînin ber te Xwedan. Hewara miletê me ji werê. Xwişk biratî komî pizmamê me werê Xwedan. Tobe kirinê bide Xwedan. Rema xwe bike Xwedanê şîrin. Şikir navê te re, bira mala te ve navê te pîroz ve, bav û kurê pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padîşatiya te pê emrê te ve, çi ezmana sa erdê. Nanê me ya rojê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynê me, çi em bibaxşînin deyndarê xwe. Me neve cêribandinê, ji yê xirab xilas ke, çimkî padîşatî, qewat û rûmet ya te ye heta erdê. Amîn. Ji bo te hey Xweda bilîlî û awaz li wê xaça te da. Spas bi deng û saz ji bo te hey Xweda bilîlî û awaz li wê xaça te da. Hêja ye tu hêja nameya te giha bi pesn û bi mêja bêjin hallêluya. Hêja ye tu hêja nameya te giha bi pesn û bi mêja bêjin hallêluya. Pîroz e navê te rengê nameya te ew goriya te da pakrewan te Xweda. Pîroz e navê te rengê nameya te ew goriya te da pakrewan te Xweda. Viyanî tu mizgîn hezkirin û evîn rizgarî û rêjîn çi xas bêjim şêrîn. Viyanî tu mizgîn hezkirin û evîn rizgarî û rêjîn çi xas bêjim şêrîn. Mamostayê mezin Îsa Mesîh Xweda ji bo te soz dide rakin xaça te da. Mamostayê mezin Îsa Mesîh Xweda ji bo te soz dide rakin xaça te da. Pîroz e navê te rengê nameya te ew goriya te da pakrewan te Xweda. Pîroz e navê te rengê.